Wekî li gelek deverên dinyayê, li New Yorkê jî ji bo ku bal were kişandin ser zêdebûna nijadperestiyê ya qada navneteweyî çalakiyek hate lidarxistin. Sedan kesên ku li qada Foley Squareê ya li Manhattanê li hev civiyan, bal kişand ser wê yekê ku zêdebûna pêla nijadperestiyê ya li tevahiya dinyayê gihîştiye asteke metirsîdar û banga têkoşîna dij nijadperestiyê hate kirin. Di çalakiyê de gelek gotar hatin xwendin û hate îdiakirin ku piştî ku Donald Trump wekî Serokê Dewletên Yekgirtiyên Amerîkayê hate hilbijartin, li kolanan êrîşên dij misilman û cihû û mirovên ku rengê wan cihê ne zêdetir bûne. Key Olma ku tev li çalakiyê bûbû got ku li hemû welatan bi awayekî eşkere nijadperestî heye. Ji ber ku Amerîka dewleta herê bihêz ya dinyayê ye, tiştên ku li Amerîka diqewimin pitir bandorê li ser her derê dikin. Êrişa li ser mizgeftan li New Zealand ji bo vê yekê mînakek e. Lewre vê bûyerê hêz ji gotinên Trump girt. Eqlê koyletiyê ya berî 100 salan hîn didome. Divê li hember nijadperestiyê saziyekî çandî were avakirin. Bi çalakî û organîzasyonên bi vî awayî vê mirov werin hişyarkirin. Brandon Dunn jî wiha got. If I want to be brutally honest about it, I think Divê ez bi durustî bêjim ku Amerîka her tim bûye welatekî nijadperest. Di salên dawî de nijadperestî zêdetir bûye. Lê nijadperestî berê jî hebû. Vê gotinên nijadperestên Trump û mirovên lê dora wî ji Amerîkayê gişt Ewropa û welatên din. Ev gefeke nû û bêtalûke ye. Êrişa terorîstiya New Zealand ku êrişeke ji gelek êrişan dinên nijadperestan nîşan dide ku nijadperest bi van êrişan ji wan mirovan ro ku rengê wan cihê ne mesaja tund û tûjî û qetliamê dişênin. Erin Simpson jî bal kişand ser hêvilnakiya pêla dawîn a nijadperestiyê. It's genuinely disgusting what's happening. Vegotinên Trump û hin serokên din nijadperestiyê li cîhanê gur dike. Lewra ev yek rê li ber nefreta wan mirovan vedike ku ji demekê dirêj ve di dilê wan de hebû û ev yek tiştekî gelek metirsîdar e. Lêbelê li vir civîna mirovan a li hember nijadperestiyê dîmeneka gelek xweş e û ev yek min keyf xweş dike. Wekî li gelek cihên cihê yên dinyayê li bajarê New Yorkê jî dij nijadperestiyê çalakî hate lidarxistin. Di çalakiyê de bal hate kişandin ser zêdebûna pêla nijadperestiyê ya li tevahiya dinyayê. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.